Pêşveçûnên Pêşmerge her di kevana rizgarkirina Mûsilê de dirêjî heye û sibê zû ya Yekşembî ji du aliyan ve li mêhvera Başîk êrişî çekdarên DAIŞ'ê kirin. بە پێی بەرنامەیەکی ڕێک و پێکی توکمە و ئەوڕۆ هێزی پێشمەرگەی کوردستان لە چەند قۆڵێکەوە هێرشی کردوتە سەر هێزەکانی دوژمن و هاوکار لەگەر هێزەکانی هاوپەیمانان. خۆشبەختانە ئەمڕۆ هێزی پێشمەرگەی کوردستان پێشڕەویەکی زۆر باشی کردیە. Hêzên Pêşmerge li Başîkê bi çekên giran û mamnavend êrişa xwe dest pê kirin. Fermandeyê Giştî yên Hêzên Pêşmerge di daxuyaniyek de amaje bi vê kir heşt gund dorpêç kirine. Bi gotina fermandeyên Pêşmerge ji ber ku di van gundan de xelkê sivîl hene lewma neşên bi awayek lezgîn pêş ve biçin. ئەو گوندانە پێم وایە خەڵکی سڤیلی تێدایە، چواردەوری گیراوە، ئێمە لەبەر خەڵکی مەدەنی دەبی زۆر بە وریاییەوە بچینە پێش، ناتوانین بەڕاستی ناو گوندەکان بکێشین. چەکdarên DAIŞ'ê ji bo berewanîkirin dest bi otomobîlên bombekirî biribûn û balafirên hevalbendan jî li esmanê vê derê diziviriyan û du seyareyên bombekirî teqandin. دەبینرێن بۆ فڕۆکەکان بە چڕتر لە ڕۆژانی ڕابردوو چەتەکانی داعش بەردەوام دەکەن و ئەو شوێنانەی کە باشی بۆردومانیان دەکەن. ئەمە قۆناغێکی گرنگە ئێستا سەرکەوتنێکی گەورەشە کە هیچ پێشمەرگەی کوردستان ئەمڕۆ تۆماری کردووە. Navçeya Başîk dikeve rojhilata bajarê Mûsilê û 12 kîlometran ji navenda bajar dûr e û pêş niha de Kurdên Êzidî, Bisilman û Falleyan bi hev re jiyan dikirin. Lê di dema girtina vê derê ji bal DAIŞ'ê ve ev der hate çolkirin û bû cihê vehebiyana DAIŞ'ê.